Bəli, îro dest pê dikin, em ê mal kolan bixebitin. Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî duh li Enqerê danezana hilbijartinê ya 31 Edara 2024 diyar kir. Danezan ji aliyê hevserokên Dem Partiyê Tuncer Bakiran û Tulay Hatimoğulları ve hate xwendin. Li danezanê de hate ragihandin ku ew di nav şer, tundî, birçîbûnî, xizanî, koçberî, qeyrana aborî, bobelat û her wekî din pirsgirêkan da diçin hilbijartinê. Namzedên hevşeradarên Dem Partiyê jî li vê derê kombûn û danasîna wan hate çêkirin. Namzeda wanê Neslihan Şedal hestê xwe ji dengê Amerîkayê ra wiha vegot. Li gorî pîvanan em bajarê xwe me rêve bibin, li herî pêşiyê bi gelê xwe ve bi ciwanan ve bi jinan ve û kîjan ew dînamîkên di nava bajarê me dijîn em ê bi wan ve rêve bibin ji ber ku em di ehlaqekî demokrasiyê da tên. Em bêjin pîvanekî herî girîng ama hem demokratîk em bêjin nêzik dibin hem jî wekhev. Di danezanê da babeteka girîng jî destnîşankirina qayûman bû. Di vê danasînê da navên şaredara Amedê ya Berê Gülten Kişanak bêtir derkete pêş. Namzeda Amedê Ayşe Serrak bucak ji dengê Amerîkayê ra ragihand ku ew ê qayûman dûr bixînin û têkoşîna xwe bidin jiyandin. Bu seçim beyannamelerimizden sonra yerellerimizde bir seçim startı başlayacak. Piştî danezana me em ê li heremê dest bi xebetan hilbijartinan bikin. A rastî me stata hilbijartinê di dema pêş hilbijartinan de da. Em bi rojan cur bi cur li qadên Amedê bûn. A nihayî jî heta 31 Adarê em ê bi gelê xwe re werin bahev û projeyên xwe pêşkêşî wan bikin. Proje kime gelek heye, ev projeye da dîsa ser jina û civanan emkî dest pê kir. Sebê civanê me hûn cizanin uyuşturucu û yoz ya şam li Pîrsûsê jî dest pê kiriye û pir pêşta çûye. Em dixwazin wê ava bikin. Dem Partî ji vir û pê da heta 31 Edarê wê li nav qadan di nav gel dabe. Armanca Dem Partiyê ew e ku li Herêma Kurdan qayman ji kursiya şaredariyan dûr bixe û li Rojavayê Tirkiye jî dengê xwe bilind bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.